Divêt hertim bêjim eşûrevan sem bibijim. Sta şehîdin birisin cerg û dil ser bisojim. Min divêt hertim bêjim eşûrevan ser bibijim. Sta şehîdin birisin cerg û dil ser bisojim. Lêleyek car her tincar tim bikim pîr û Rast, amade, çek, ser bin. Silav bin. Silava şehîda. Silav bin. Çek ser mil. Çek deyn. Di serî de di şexsa heval Şîlan de em hemû şehîdên têkoşîna azadiyê yê ku pêşengtiya şoreşa Rojava kirine em bi bîr tînin û bejna xwe di şexsê heval Şîlan de li beramberî wan ditewînin. Û em malbata heval Şîlan re ji bo hemû gelê me re sersaxî dixwazin, bi taybet ji rê hevalên wê yên têkoşînê re jî em sersaxî dixwazin. Em îro di huzûra heval Şîlan de bi rastî jî di demekî bi vî rengî de ku em heval Şîlan oxir dikin, demekî wisa ye ku bi rastî me demekî pir bi êş, pir giran derbas kir û yê ku bi sekna xwe, bi biryardariya xwe, bi berxwedaniya xwe û bi îsrara xwe karîbû vê seknê, vê xwesteka xwe ya azadiyê biparêzê jî yek jê heval Şîlan bû. Bi rastî jî bi hebûyîna xwe, tevlîbûyîna xwe ya nava têkoşîna azadiyê de ji destpêka şoreşa Rojava de û heya deqeya ku li ser erka xwe bû gihîşt asta şehadetê jî bê tereddüt, bê dudilî, bêyî ku bêjê ev der cihê min e an ne cihê min e, di qadên şer de, di qadên rêxistinkirina gel de, di hemû qadan de bi biryardariyekî pir mezin û bi rastî jî bi xwestekekî pir mezin rola xwe lîst û karî bi vî rengî erkê xwe pêk bîne. Ji bo me jî heval Şîlan bi rastî jî çawa ku ji Efrîn, ji Kobanê dest pê kir, di şerê Helebê de li Kobanê, her wiha herêma Cizîrê herî dawiyê di berxwedaniya Şêmexsûdê de wek fermandarekê, wek şervanekî yê gelê xwe bi sekna xwe ya biryardar ya ku pêşengtiya berxwedaniya Şêxmexsûdê kir û bi rihekî bi vî rengî karî darbeyên mezin li dijmin bixînê û bidê nîşandan kî rihê jina Kurd ne rihê teslîmiyetê ye, rihê ku her timî wê li ber xwe bide ye. Bi vê seknê ve dema ku derbazî herêmê jî bû, li ser vê esasê bê tereddüt cardî hat cihê xwe di nava cebhe de girt ji bo ku bikaribê parastina rûmeta gelê xwe bike, parastina hemû jinên ku heyî bike û bikaribê sekna jina ku çawa aşiqî azadiyê cardî bidê nîşandan ji bo her kesî. Şehîd bi pîrin can. Tije bû xem û kul ji ber hîma vîna dil Dil tije bû xem û kul pak rewanê gele tu Dozgeran bû evîndar dilber na qadê bî yekcar şehîdê me ye ha. Min divêt her tim bêjim hê şoreman pê bipêjim rizqa şehîdê tim birizim.